Ev dem û hemû çaxên we xweş bin gelê temaşevanê bernama Dengê Xerîbiyê. Gelê temaşevanê me em wek her care ji Ermenistanê ne. Vê carê jî em hatine bajaroka Eşterekê. Aşterek xaxa bi nav û dengê Ermenistanê de xaxa bajaroka biçûk tê hesabkirinê, ji vir re jî miletê me hene. Mêvanameyê îro bi nav û dengê Eşterekê de. Ne tenê Eşterekê de temamê Ermenistanê de û ji Ermenistanê de der de jî piranî mirov lê nas dikin. Wek doxtor, doxtora zaroka û tenê ne yê doxtora zaroka. Doxtora piranî nexweşiya mirova girêdayî de. Doxtor Zîne, Vira pir Ermenistanê we nas dikin, min ê bi gota temamê Ermenistanê we nas dikin lê em dixwazin temamê Kurd û Kurdistanê civaka me we nas bike, xwe bidin nasandinê. Dîsa dibêjin hûn ser çava hatine. Ji Şamîra min ez. Zareke tenê me mala bavê xwe de. Min bavê xwe zû winda kiriye. Diya min ez mezin kirime. Ji mala axê me, ji mala Wisibegê me. Min hetanî dersa heşta. Koma heşta? Koma heşta Şamîra min de xilas kiriye. Peywira re jî Armavîr. Armavîrê koma niha daha xilas kiriye. Xilas kiriye Pê medala zêr. Gêra zanst. Pê medala zêr. Ew Înstîtuta Doxdiriyê hat me hildanê Hayestanê de. Min xilas kiriye pê dîploma sor. Peywira re şeş meha xeftî me Eşterekê de gundê Eşterekê de pîrekan, pîrekan dibêjin, pîrekan wira xebitî me şeş meha şûn de ez anîme serkara serkara Nexweşxane ne serkara Adîla Zara. Erê, nexweşxane serkara nexweşxane zaroka ku derê ew. Zaroka, erê. Û heta niha jî dixebitim. Heta niha jî eynî cî de. Tîva tîva heştê de tîva heştê de tîva heştê de heta niha jî dixebitim. Dîsa çar serkar. Doktor Zîne, ay hinek behsa we got wextê hûn ji malbata Ûsûf bikin, hinek behsa kal bavê xwe bikin ji ku hatine? Kal bavê me ji Sînekê hatine. Ûsûbek parlamenta fila de çaw miletê miletê me Hatiye hilbijartin wext parlamento. Erê parlamenta parlamentê de bîye. Kalkê min xaxa Têmûrov Şamîl, famîla min xaxa Têmûrov e, Têmûrov Şamîl patpalkovnîkê eskerê Rûsyayê bîye. Doktor Zîne ez dixwazim hûn xaxa ji civaka Sovetê bûne. Wê du demê wa dema Sovetê de piranî keçê me nedixandin. Keçê me re îzin tune bû bixandina, xandina bilind jî heta vê demê jî herkê piranî mirov keç distînin wekî sana ewa şerm e û eyb e. Hinek me re berfireh şirove kin. Wê demê çawa bû malbeta we ça qebûl kir wextê hûn gere xandina bilind bistînin? Dema hinek pêş de got wekî ez zareke tenê me mala bavê xwe de û bavê min Zû. Zû. Hûn çend salî bûn wextê bavê we mir? De ez du salî du salî bûm em bavê xwe nediye. Ah fehmdar ez hûn erê erê biçûk bûn. Erê. Diya min xwe xwe meriveke rast e nexwendî biye nexwendî biye lê Zanebûna wî zêde bûye. Zaf biye zanebûna wî zaf biye û merivî merivî xwendî hez kirine. Merivê xwendî hez kirine. Wisa jî ew rê daye ber xwe wekî zara wê ta tenê gerî bixwîne. Tê bîra min wekî digotine min tê bivî çi, min pêşî digot ez bime ez ê bime agronom. Paşê jî min digot ez ê bime Pê Ermenistanê, zimanê Ermenistanê dibêjin îravaban. Avokat. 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 Lê rast dibêjim, rast dibêjim, rastiya dinyayê. Wî çaxî Saîd Rizgoyîç Îboyan. Aha, ay hûn hinek. Saîd, Saîd Rizgoyîç Îboyan ça doxdirê pêş nav miletê me de. Lê diya min zanbû ez zar bûm min nizanbû. Wisa jî merivê me bîye. Xalê. Kurxatiyê, Kurxatiyê, Kurxatiyê jinxala min bîye. Kurxatiyê jinxala me min bîye. Û diya min ew kir wekî ez gerî ew da ber xwe, çêl da ber xwe wekî ez gerî bibime doxdir. Dayika we alîkariya we Erê, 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 diya min gotiye, diya min gotiye. Wisa jî, wisa jî çi ye? Wisa jî min xwendiye, wisa jî min xwendiye, wisa jî min xwendiye. We hez kir doktortiyê? Hezkirin ji ku hat? Hezkirin ji ku hat? Hezkirin, hezkirin nabêjim wekî min hez kir ez çûm. Min re got ez çûm. Erê. Ortê de hezkirin Diya min, diya min min re got ez çûm. Min xwendiye, min xwendiye gişk pê pênca xilas kiriye, pê dîploma sor xilas kiriye. Û ez xebitîme, ez xebitîme. Şeş meha xebitîme gund de ez anîme ça serkara ew ê, Adîla zarokan. Doktor Sînê ez niha dixwazim hûnek de ez zanim piranî donzdeh gundê miletê me piranî min ê herkê ne gişk min ê bigota her gişk tên cem we zarokê xwe tînin cem we. Hinek behsa civaka me bêj bikin. Civaka me çawa ye? Dayikê me em zanin piranî xandê nînin. Famkirina wan a, zarok xwedîkirina wan a çawa ye? Xwasa min zanî ez çi karim bêjim. Niha miletê me hê hê gelekî Zaneye. pêş daye, zaneye. Nek tu dema Sovyetê de. Erê, nek nek dema Sovyetê de. Lê Dema Sovyetê de hê xwendî nav miletê me de gelek bûn. Qîzxatiya min Cemîlana Hesenê Egîd Begê û çaxê Înstîtuta ser navê Aboviyan, Xaçatûr Aboviyan xilas kir. Kurapê me Memûd. Emê, Emoyê Memûd. Ew jî Înstîtuta Doxdiriyê xilas kir, daşê çû Lenîngradê jî ew bû. Ewa xwe pir kir, xwendina xwe pir kir, bilind kir. Ax baranê dixeftî ew jî doxdir dîsa. Paşê çû, paşê çû Qazaxistanê. Kurxalê min Înstîtuta Polîtexnîçiskî xilas kir, Mecîdê Wusik Polîtexnîçiskî xilas kir. Wisa jî wexta ez ew bûm, student bûm û çaxê gelek êzdiyê me dixebit hîn dibûn. Çaxê Sovyetê. Ez ez karim bêjim wekî dema min de hê gelekî hîn dibûn, hê gelekî hîn dibûn. Na nek niha. Lê niha niha hîn nabin. Hîn ay niha hîn nabin. Niha hîn nabin. Nevî min xwe xwe Şîrin, Şîrinê neviyê min. Niha doxdiriyê hîn dibe Hayastanê de, Hayastanê de, Ermenistanê de, Ermenistanê de doxdiriyê hîn dibe. Koma çara ye dî. Kursa çara ye. Erê, îdî kursa çara de ne. Hêşka hinek pêş de min jê re xeber da Şîrin. Şîrinê min ew jî pê re jî pê re jî gêrmanêrên hîn dibe. Zimanê Almanî. Dixwaze ça tu bêjî niha dixwaze li çika çiqa avê derbas bin wê paşê çi bixwaze. Lê dixwaze dixwaze wekî Here Germanyayê jî ew ke. Almanyayê jî kar û xebatê xwe dest pê kir. Destê xwe were pêş xwe. Erê, erê. Ew jî dixwaze. Nû neviyê neviyê min nexdî niha doxdirî hîn dibe. Erê, ew ji genetîka wê alîkariya wê kiriye wextê wê ya dayê doxtortê yan hez kiriye? Na, rast bêjim, rast bêjim wexta kurê min qîza min doxdirî hilnedan sava min ew bû. Min dixwest wekî yek riya min ve here. Erê. Daywa hêjka got gundê Ermenistanê donzdeh gund. Lê cem min tenê donzdeh gundê Ermenistanê miletê me nayê. Cem min ji Ermenistanê ji Axûryanê hetanî Kalînînoyê hetanî Ararat û Artaşatê hetanî Armavîrî Armavîrî yê da jî Rewanê jî têne cem min. Xêncî wira ji Rasyayê têne cem min. Ji Gêrmanyayê têne cem min nexweşî xwe dikin. Yan jî pê ewa pê têla pê ewa Skype pê pê mervê xwe ay vî vî cûreyî. Û min dixwest wekî esey ji zarê min, ji neferê min yek doxdiriyê hîn ve, wekî ew ne çenda neve. Wekî ez karibim çi ez zanim çi ew heye bime bime wana jî. Wisa jî Şîrin. Şîrînê neviyê min min mezin kiriye rast bêjim. Min mezin kiriye. Wisa jî min tê de nav dil hina wî de dayo kirine wekî xwe xwe gerî bibe doxdir. Ez gelekî lê razî me. Xwe xwe pê qewata xwe egzamenên xwe dide û ji kursê derbazî kursa dibe, derbazî kursa dibe. Û ez ne çawa rêklam rast bêjim. Ez timî jê re dibêjim Şîrin tê bivî doxdirekî zaf baş. Çawa wede da Saytirsgoyç min re got. Saytirsgoyçî boyan min re min re min re got, diya min re jî got. Dema hûn xwendevan bûn. Diya erê wexta min dixwend. Diya min re jî got. Got meya ne Zînê bive Zînê bive doxdireke zaf baş. Ay ez ha xeber xeber gotina wî dibêjim. Got Zînê bive doxdireke zaf baş. Niha ez Şîrin re dibim. Ez dibim Şîrin tê bivî doxdirekî zaf baş. Tê hilim min zêdetir vî. Femderî ye. Ay me me behsa neviya we kir, behsa zarokê we kir, lê behsa civaka me, civaka me zarokê xwe tîne cem we. Re giliyê wan bikin çawa ye, rewşa wan çawa ye? Niha karim bêjim xwe kirina wan. Erê xwe kirina wan cudatir heye. Xwe kirina wan jî gelekî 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 mîna Yewropeyskî ye. Erê. Gelekî pêş de çûye. Pêştirî xakirin zanebûna wan e. Zanebûn zanebûn zanê çane. Rast e naxûnin. Naxûnin. Niha niha ez vê ewê de nizanim. Ji miletê me ewa de înstîtuya de hene tune ne texmînan tune ne. Texmînan tune ne. Pir hindik in. Yan jî gelekî hindik in. Erê yan jî gelekî hindik in. Lê xeberdana wan, nêzîkbûna wan, xweykirina wan. Ay ez mînekek bidim doktor. Çi cûre ez bim, çi cûre tev tev te xeber din, çi cûre tev te xwe xwey kin. Ew bilind biye. Erê, ew zanebûna wan bilind biye. Erê ne mîna Erê, erê ne mîna berê ye, bilind biye. Û zarê xwe ça xwey dikin, temiz xwey dikin, bedew lê kirîne. Ez niha çi rast rast ez niha ew dibim firhat dibim, firhat dibim. Erê, erê wexta miletê me sa bedew xwe kirî, sa nêzîkbûna wan sa hewas. Navê me ne dem ser bilind wextê ji miletê we xwe kirî kirî. Û ez miletê xwe gelek hez dikim. Bira gişk bibexşînin ez ez dox dirim, ez dox dirim. Ez çiqa hişê min dibire. Çiqa îsava min heye. Sovêsta min, îsava min heye. Temam ez weke hev xwe ew dikim. Min re nexweş nexweş e. Erê nexweş e. Ferq nîne çi milet e. Erê. Lê miletê xwe rast ez hez dikim, rast ez hez dikim. Çimkî ya min e. Ez curekî din ê hez dikim. Ya we ye. Erê curekî din ê hez dikim. Min dîsa wexta dê xûn nave av. Ay isa hez dikim. Ay we milet hezî derbazî zarokê xwe jî kiriye. Zarokê we çi beş xwendine? Beşa zarokê we çawa ye? Zarê min. Û alîkariya miletê xwe pê beşê xwe dika dikin yan çawa ye? Naka çi karî ve mijûl dibin? Zarê min qîza min çi rast e te Zarê min wer rast bêjim ew hilnedan te. Xwendin hilnedan. Xwendin hilnedan. Nexwestin. Nexwestin. Qîza xwe ji kurê xwe ji min gotin wekî xwişk bira karin doxdiriyê dirançêkirinê. Xwişk bira înstîtûtê xilas dikin û hev re bibine pişt komek. Ez merîke tenê bûme pişt komeka min tune bûye, pişt komeka min Xwedê bûye. Û Xwedê bûye û hişê min bûye. Wekî ez aqasî aqasî heme, aqasî pêş de çûme. Lê zarê min ew hilnedan. Ew ê dikak arvêst, a arvêst. Mesela qîza min ew ê. Na çi karê van mijûl dibe? Erê, neyka çê dike ew dike. Qîza wê xwe xwe parîk maxîre. Erê, cila didirû. Erê. Parîk maxîre te. Em xwe re çê dike. Ha, xwe re çê dike, erê. Doktor Zîne, çima hema doktora zaroka, çima ne doktora mezina? Cudatirina wan çi kişand hî çi we hîza we çi bû wextê we doxtora zaroka hilda? Doxtora zara çimkî Saîd Rizgoyîç Îboyan doxdirê zara bû. Erê. Xaxa min ra ça mîna Lûsê. Mîna wek Ceylan. Erê û ez berva wî çûme. Aha berva wê Lûsê çûme. Aha. Pey wî çûne. Erê, erê. Ça ça doxdirê doxdirê zara ça tê bîra min wekî ez hîn dibûm îşkolê de ha dizvirî digotin Saîd Rizgoyîç Îboyan ha dizvirî dîsa digotin Saîd Rizgoyîç Îboyan. Çaralî ve digotin Saîd. Ha çaralî ve digotin Saîd Rizgoyîç Îboyan. Îdî ew min re ew min re bes bû. Erê wekî ez gerî biçama ça doxdira zara. Lê çi rast çi rast e rast e ez tenê ne doxdira zara me. Ez tenê ne doxdira zara me. Ez hê hê gila bal nî dîsa. Erê em dikarin we wek terapevt hesab bikin. Erê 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 erê. No erê tenê zara tenê zara ew nakim sa jî mezin e gila bal nî erê karim bêjim. Ay piranî dema wextê zarok nû dibe ji bo temaşevanê me hûn ça wek doxtora Ermenistanê pêşniyara we çi ye zarok xadîkirina zarokê gere ça wextê nû dibe zarok ça xadî bikin wextê pêşerojê de nexweşiyê zarokê çê çê bin lê hindik çê bin. De nexweşî tiştekî sene nexweşî himasa jî hene û wê hevin. Lê wekî hesa bikin hinekî kêm kêm nexweş kevin. Zar gerî bistan bixwe. Ya serî herî girîng bistan xwe. Erê û roja roj de roja roj de dibêjin xîç. Erê ewa wê ya dayikê wextê xwe. Erê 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 xîç ma ew ji rojê rojê pêşin. Ay ew xîç îmûnîtîtê pêş de tîne. Erê, ewa mirov bilind dike. Bilind dike, îmûnîtîtê pêş de tîne û gele nexweşî hene, gele nexweşîn zara wekî bistan dixwe. Îmene ez bê mesele te înfeksiyonî, înfeksiyonî, nexweşî înfeksiyonî, mesele sorik. Ku têj dibêjin, cirtsaxîk dibêjin da ew nexweşin e. Wekî ji diya xwe xîç hiltîne, xîç hiltîne, xîç dixwe pê bistan. Ewan zarona hetanî yek saliyê nexweşî hene wekî hilnadin. Nexweşî hene wekî hilnadin. Ca wan îmûnîtît pêş de tê. Erê, ay heta we got wextê bistan xwarin ya herî girîng e. Çiqa piranî mirov em zanin dema we de hene mirov wextê sê çar sala bistana dane zarokê xwe de. Sê çar sal. Lê niha ya herî girîng em zanin zakon û ew ê doxtortî hatiye guhastinê. Çiqa wede gere bistan bixwin zarok? Arxayîn hetanî sê saliyê karin binê de. Heta sê saliyê binê. Arxayîn. Lê ya herî girîng heta salek e. Çiqas e ya herî girîng wextê ger esayî bixwe? Wekî esayî bixwe? Erê. Esayî hetanî du sala. Heta du sala. Hetanî du sala esayî karin bixwe. Esayî. De bistan bistan dixwe zar. Lê pê re pê re pey şeş meheyê re tiştekî pê re dinê de. Îdî ewa îdî îdî ewa doxtir îdî ewa doxtir xwe xwe ew diket wekî gerî çi çi bidinê de zêde zêde çi bidine zarê wekî zar birçî nemîne ha ay vî cûreyê bêjim. Û bi gerî zêde her me kîlê xwe zêde ke yan ew xwe zêde ke. Erê erê. Lê lê du sala arxayîn karin bidinê de ça tika kiza komî karin bidinê erê. Lê hetanî sê salî jî binê de dîsa hesab dibe ça norm e. Doktor Zîna ê me behsa zaroka kir lê em rind dizanin rind jî zanin wextê piranî mezin tên dibêjin vira min dêşe wira min dêşe lê zarok nikarin bêjin çimkî ewana biçûk in nikarin bidin fehmkirinê ewan kî derê wana dêşe. Hûn wek doktor Çawa tê derdixin, çawa dikarin bizanibin kî derê wî dêşe? Akî rast bêjim delaliya min. Timê jî divêjin wekî doktorê zar ra şixulê wan a hê xedar e, hê giran e. Daha zehmet e. Erê, ta daha zehmet e çim ya mezin e. Erê. Lê doktorê zar ra gerî ne zehmet be çimkî doktorê zar ra hema ser zar ra hîn bîye, sava zar ra hîn bîye. Ez xaxa sava ewa xwe karim bêjim wekî zar ji Ça zarê ji der tînin, der tînin. Nava doxdiriyê de ew wê re dibêjin habitus. Habitus. Tu ha dinêrî. Ay ha dinêrî. Pê nêhêrandinê dî tu zanî ew zara pişkê wê ne. Zikê wê ye. Guhê wê ye. Xwedê nekirî şekir dûrê heye. Ama ay aha ça dikeve hundir. Zara wekî zikê wê ve ne rehet e. Digirî ne rehet e. Zara wekî pişkê wê ne pinêmanî ye. Pişkê wê pişkê wê ne ça dikeve hundir tu kifş dikî wekî rengê wê Rengê xweliyê daye. Rengê xweliyê daye. Bê manî eva fincê wana bilind dibin û nimiz dibin. Bilind dibin û nimiz dibin. Bilind dibin û nimiz dibin. Hewa têrî nake. Zorê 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 dixwazin hêwê hêwê hildin û zor jî hêwa derdikeve. Zara nava wê diçe, çavê wana kor de diçin. Çavê wana kor de diçin. Rengê wana qîçelokî ye, spî ye. Zara wekî xûna wê kêm e. Guhê wan, guhê wan bê reng in, bê reng in. Nek spî ne, aha bê reng in. Erê. Wisa jî lêvê wan a. Wisa jî lêvê wan a. Doxdirê zar ra wekî zanevin, wekî zanevin. Zar ra haça têkeve hundir pê bîna wan a. Bîn pê bîna wan a. Bîna asetonê, bîna şêkir. Bê manî bîna pîsî. Pê bînê êdî kare zanibe ew cem wê zarê çi heye. Qe ne jî lazim e kî bisekine bêje serê min dêşe, ningê min dêşe, zikê min dêşe. Hûnderî ay û zanebûna wan a ew e ez zanim wextê hatiye piranî çend sal e hûn kar û xebatê doxtirtiyê dikin. Ciwantiya we de jî îsa bû. Psîxîka we de dîsa hûn we we wek ça psîxîka wek ça ciwan îsa ew dikir. Dîsa we îsa zû tê derdixist. Zanî çan e Doxdir hene, doxdir hene, doxdir hene 60 salî dixebitin. Lê. 60 salî dixebitin ez haş pê heme. Lê şeş nexweşî xedar nikarin pakin. Ewan ewan doxdir e ez doxdira ew nakim. Ew doxdiriyê bêqîmet nakim. Ewan doxdira ewan doxdira. Doxdirê kaxezê ne. Doxdirê kaxezan e. Doxdirê kaxezan e, doxdirê profîlaktîka ye. Ez bim wexta dersî dikin, patwastûm dikin, tiştî sa dikin. Lê çawa klînîsîst, ça klînîka, ça nexweşê, kêleka nexweşê xedar ew êdî tiştekî din e. Ew êdî doxdirê başqe ne. Cihaltê xwe de jî ez. Tê bîne we tê derdixist. Erê. Bîn, bîn, bîna doxdiriyê heye. Doxtirî bo yan jî Zimanê, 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 zimanê Ûrisî dibêjin nûx. Zimanê Ermeniya dibêjin hotarûtyûn. Bişkakan. Bîna doxdiriyê. Ez şeş, şeş meha xebitîme, şeş meha xebitîme pîregana gund de xebitîme. Ji wê de we tê derxistin. Jûra, jûra tê derxistine, tê derxistine. Weke ez doxdireke baş im, karim serî lexim, ez hildama anîme serkara, serkara Adîlînê. Erê, erê. Zaf rind tê bîra min, ça divê isa neyîn ve wekî ça ez serê xwe ew dikim de gelekî paya dime xwe. Na, ne payî. Rast ne payî. Rast ne payî. Ma ez ça hatime xebitîme, nexebitîme, dest xwe de gotine. Miletê Êzdiya doxdirek hatiye. Tê bêjî mîna Seîd Rizgoyîç e. Esa dîsa navê Seîd Rizgoyîç hildane, dîsa navê Seîd Rizgoyîç hildane û navê min pê ve dane girêdanê wekî doxdirek esa hatiye wekî kare zane ve kare pê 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 ewa Seîd here êdî. Erê. Doxtor Zîne, dema zarok tên we me re got, wextê hema zarok dikevin hundir de hûnî de zanin nexweşiya wan e çi nexweşî ye û paşê zarokê din jin diyagnoza zarokê hûn didin. Ez niha dixwazim bizanim bi piranî hûn pêşwaziya wextê hûn dikin zaroka re dema goyê wan a dêşe yan dema nexweşiyekê wî yê cuda heye. Pê hûn piranî ser dermana kar dermana dişxulin. Yan em zanin kal bavê me piranî jî ew ê wek ça bêjim şînkayî ewekî didin şixulandinê. Dinêrin çi ew çi astî canî ye, çi çiqasek giraniya nexweşiya zarê. Wekî sivik e Sivik e, ne nexweşa ew ye, ne nexweşa balîtê ye ya acîlînê ye ya nexweşxanê ye, ne ne ez nexweşxanê de dixeftim. Min got wekî ez nexweşxanê de dixeftim serkara zara me. Wekî zar xedar e, zer xatir e, gura heye nexweşiya pişkê xedar, pnevmoniya, wekî germ gelekî bilind e, ji 38.5 û wê bilindtir, wekî cem zara cem zara ew hene sûdrik, ricaf, sûdrik heye. Ewan zara ez eseyî hevtîme doxdirxanê. Erê, dêlim nexweşxanê de Erê, dêlim, erê, dêlim nexweşxanê ber destê min, ber destê min û wira nexweşxanê de pê pê dermanê balîçê, pê dermanê erê nexweşxanê jî ewan zara qenc dikin. Ay dermana dema hûn didin em zanin derman piranî alîkî pak dike alîkî jî xirab dike. Çawa hûn ya orte ça dibînin wextê zehmetî başê? Delaliya min ya ortê em ha dibînin. Ewa ewa ew e. Zakon e. Ewa haya. Datinî ser datinî ser mêzînê. Kara derman kara derman î ew e. Û xiraviya derman. Aysa bêjim. Kara wê û xiraviya wê datinî ser mêzînê. Wekî xiravî zêde ye çi çim kar wek sana ne lazim e. Lê wekî kar kar zêde ye çim xiravî wek sana lazim e. Û xêncî wira jî giraniya zarê ve girêdaye. Xwe gerî doxdir nehêle ew zara hatiye xedar e dûrî zarê ve tiştek zarê bê. Ne tu gerî pê dermana kî qenc kî. Wekî sana derman lazim e. Lazim e dikî. Lê nanêrî çiqas xiraviya wî heye. Li çiqasî karê çiqasî karê ew ê xiraviyê didî kêmkirinê. Kêmkirinê. Gişk gişk nav ew ê de tê nihêrandinê. Nav harabêrakan harabêrakan gişk tê nihêrandinê tev kar û kar û zirar. Aha erê çiqasê kar bide çiqasê zirar bide. Erê kar û zirar û giraniya nexweşiyê. Çiqasî karin heta çiqasî wekî karin dixebitin wekî kêm derman bêne lêkirinê. Doktor Zîne, ay niha vira di civaka me de tiştekî ser jî heye wextê dibêjin piranî antîbiyotîk didin ji xulandinê, antîbiyotîk bela rûviya dide. Hûn ê seba vê pirsê çi bêjin? Antîbiyotîk bela bela rûviya didin lê antîbiyotîk rast e. Gelekî niha me re lêktiya jî dixwînin, dibêjin jî a divek ez eva gotina min propaganda dinyayê çi çi wekî dinya gi dike propanga propagandayê voz dike propagandayê wekî antîbiyotîkan nedine xebatê nedine xebatê. Ez ça doxdira wekî tev nexweşê xedar dixebitim. Ez polîklînîkayê de naxebitim. Ez polîklînîkayê de naxebitim. Wekî timê polîklînîkayê de du pezarê aro ew diçin. Ne nexweş in. Ne nexweş in. Çimkî vîvka distînin yan jî sivik nexweş in. Wexta hema ça nexweşî xedar dibe doxdirê palîklînîkayê dişîne cem min. Dişîne balîtsê. Ez ça timê tev nexweşê xedar dixebitim. Ez nikarim gelekî bê antîbiyotîk bixebitim. Çimkî wekî cem zarê pnevmoniya ye ew pişka pişk burbukvat burbukvat e nexweşa pişka ye xedar heye. Ewa ewa hasta pê antîbiyotîk derbaz nabe. Pê antîbiyotîk derbaz nabe. Pê pê ew ê Min ê ha bigota zimanê êrmenî dibêjin axûtk anê lov çêr lavane. Pê dawakirinê heye ew nebe. Erê pê duakirinê pê duakirinê derbaz nabe. Gerî hemû tiştî hemû tiştî adekvat. Erê. Gerî nexweşî heye nexweşî heye derman gerî bê lêkirinê adekvat. Erê. Adekvat. Adekvat gerî bê lêkirinê. Li cem civaka me pirsgirêkekî ser jî heye Doktor Zîne dibêje em ê giya bidin şixulandinê hergê derbas nebû paşê em ê herin cem doktor. Em zanin ew praktîka we de jî we tiştê ser dîtiye. Wê demê hûn çawa digirin dest? Çawa dayika zarok a yan kalik pîrkê zarok a? Na şikir navê Xwedê şikir navê Xwedê niha zafî ew ew tune. Wek ser Erê erê. Ew stereotîpa hatiye hildanê hatiye hildanê berê berê sawir mesel digotin de niha jî heye niha jî nav hemû mileta de jî ez ez xwe xwe ez xwe xwe fila jî hiltînim dinêrim û risa jî dinêrim keser hemû mileta jî sa jî êzdiya nava hemû mileta jî ew ew heye ew stereotîp heye wekî dibêjin mesela De nava wî diçe tişt nake ji dirana ye. Lê ji dirana wekî 5 roja nava zarê çû zar kare dûrî zarê ve dûrî zarê ve karek tiştek ji lê bê. Çi qasî kar ji dirana ye ji çi dibe bira bibe. Ew weke me miletê me heye divê bavê min kuştine divê siyara kuştiye yan peya kuştiye. De divê kuştine îma siyara kuştiye peya kuştiye dê ew firqî kîjan e. Îma ji dirana ye zar nava wê diçe, ji vîrusê ye zar nava wê diçe, ji xwarin dayina erê ji xwarinê ye nava zarê diçe. Wekî nava zarê 5 6 roja 7 roja çû û ew hilneda derman hilneda lîçînî hilneda ew zarakare tiştek pê bê. Sawira sawira ew nav hemû mileta de jî niha sew heye wekî ji de filan tişt ye tişt nake wê derbas be. Yan jî ha dibêjin yan jî ha dibêjin de em duşirmîş bûn me got de grîp e tişt nake wê derbas be. Lê nizanî çira cimat nizane ez hima sa dibêjim hima sa dibêjim. Wadê min ê xebatê du pajî ser û ra derbas dibe wekî ez Meriya re şirove dikim, divêjim, ez divêjim grîp ew ne wekî ji pozê ji pozê we yan ji pozê zarê av tê yan zar dibênije ew ne grîp e wa harpûx e. Grîp wexta çi lastîçan germa meriya heye ya zara ye ya mezin e çi lastîçan germa meriya heye ricaf heye canê meriya dêşe serê meriya dêşe Cayê meriya venave. Bê manî madê meriya lev dikeve. Merî baş da dide. Ay grîp ev e. Vîrus. Vîrus. Grîp eva ye. Li civaka me çi ew dike? Zû digire dest. Niha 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 şikir navê Xwedê. Wê hinekî bive aliyê min de bive Payî payî bat ne payî dî cemaeta me wexta niha sava min jî zane çi rast e rast e. Ewa jî alîkî dike mesela dest xwe de têlê dixin dibêjin zanî çi doktor doktor Zîna zanî çi zara min îro germa wî rabû çi lastî canî yan zara min paş de da yan zara min dikoxe zar şev jî kuxiya gelekî dikuxe bêhesab dikuxe ez dibêjim dest xwe de Dest xwe de hilde were. Dest xwe de hilde bîne. Ay eva jî alî dike, eva jî alî dike. Hakî miletê me niha nayê li zaf zar xedar bin. Ne wek berê bû. Erê ne mîna berê ye. Ne weke berê ye erê. Fam deriye. Doktor Zîne ew we behsa dayika xwe kir wextê hûn du salî bûne bavê we çûye Ramadê. Zehmetiya jinê û rava hatiye kifşê. Zehmeta dayika we hene bak hinek behsa zehmetiya dayika xwe kiriye çi zehmetî dîtiye nav civaka me de û ça jinekî tenê wextê we mezin kiriye. Diya min Meyana Çerkez qîza Zelîxe xanimê ye. Diya min merîke nexwendiye neçe îşkolê nexwendiye het koma yekê xwendiye. Lê xaxa aliyê Fikrê te? Fikra xwe de xaxa gelekî pêş dabû gelekî û xwendî hes dikirin. Xwendî hes dikirin. Xaxa gelek cefa dîtiye. Tek tenê ez jî mezin kirime û diya bavê min. Alme Alîkariya diya Erê, diya bavê min. Pîrka min Almast. Pîrka min Almast xwey kiriye. Diya min hin pîrka min xwey kiriye, hin ez xwey kirime. Ez mezin kirime. Isa jî diya bavê min jina mezin xwey kiriye. Xwey kiriye hetanî pîrka min çê rema Xwedê. Wisa jî hemesa min re gotiye wekî tu gerî bixûnî. Gerî tu bixûnî. Ez jî çawa zarê zarê gund gişk qîzê gund gişk ez jî wade de min jî dixwest biçim herim pincarê biçinim. Min min zar zartiya xwe de jî min zartiya xwe de jî mîna mîra xebitî me. Tev diya xwe tev diya xwe mîna mîra xebitî me. Min pez jî xwey kiriye, dewar jî xwey kiriye. Tev diya xwe çûme me giya giya dirûtiye, giya aniye. Diya min mîna mêra, mîna mêra giya dirûtiye, giya aniye wekî heywan xwey kiriye û ez ez û pîrka xwe ve xwey kirine. Ez ez pîr ez û pîrka min ve xwey kirine. Gelek zehmetî tê. Nav miletê me de nav miletê me de jina bêmêr esa hêsa jî nîne. Diya min çûye bazara tev mêra. Bêhesab namûs bîye, ew êzdîxana me gişk zane, me meyana Çerkes gişk zane, bêhesab namûs bîye. Gelek jî xwestiyê wê hebûne lê xaxa neçûye mêr, gotiye ez gerî qîza xwe xwey kim. Çi dixwazim bêjim? Dixwazim bêjim wekî diya min wade de gelek cefa dîtiye. Ge hin jin bîye hin mêr bîye. Hin şixulê jina kiriye hin şixulê mêra kiriye. Hin şixulê kura kiriye hin şixulê qîza kiriye. Ez zareke tenê bûme esa jî min xwendiye de xaxa xaxa çer çiriye xaxa rast e navêjim em 5 zar bûne em xwey kirine lê zarek jî wî wedeyê wisa jî esa jî pîrka min pîrka min almast rame Çûyê we ve ji rame wê ve jî jina mezin bû, hinekî jî bed bû. Erê. Û diya min pê re yole çê xwe kiriye. Esa jî ez wisa nûx bûme, dîsa min xwendiye, dîsa pey min çûye, pey min hatiye. Xwedê saetê, Xwedê saetê bidê Dema hûn xwendewan bûn, dayika we ne ditirsiya çi em zanin naka dayik bavik ditir, day dayik û bav ditirsin de keçika me here Êrîvanê bixwine, keçik tenê diçe tê. Wî demî dayika we ne ditirsiya ji Na, ne ditirsiya. Diya min mêranî ye, dixwazim bêjim mêranî ye, lê diya min tê derdixist wekî ez jî ne yek esan wekî Baweriya we, baweriya we hemberî we hebûye. Erê, erê, yek esan wekî sam gerî bitirse yan erê. Na, netirsiya ye, netirsiya û başî hatiye stendinê. Em ê behsa zehmetiya dayika we kir, lê ez niha dixwazim hûn min hinek behsa zehmetiya karê xwe bikin. Hûn jî çawa wek jin û jinekî miletê me, zehmetiya karê we de çi ye? Wekî sava zehmetiya xwe bêjim, bêhesab e, bêhesab. Min timê gotiye wekî ez kitvor biyama min çîlek bidotana. Ez ê dîsa ha. Daha hêsa tu weyê bidite û bihate mala xwe. Ez ê ez ê dîsa ha şixulê xwe ve circirk biyama. Min gerî ew şixula isa bikira wekî tê de kêmasî tune biya. Tê de kêmasî tune biya. Ewa xeyset e. Ewa xeyset e. Lê doxdirî tiştekî isa ne wekî Xûn ser stûyê te ye, deqe deqe tu deqe deqe tev emr ji xulê te heye. Hema sadî nav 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 tirsê dayî sava. Sava emrê sava sava emr sava emr ditirsî ew emr e ew ne ne hewş heyata te gêzî kir ne zeviye te dirû ne heywana te bir çêrand yek jî lê kê xila kêm bû de tişt nake eva emr e û her her emrek sava sava mala xwe sava dê bavê xwe ewa mîlyonek e ew e. Ew e. Dehe zarê meriya jî hev in, Xwedê nekirî yek wexta tişt pê tê weke hev e. Yek e yan dehe ye gi weke hev e. Û ew gişk cem cem doxdire dê ez dişim jî dim cem doxdira gişk a. Cem doxdira gişk a. Lê cem jî çi rast e rast e hê gelekî. Çimkî ne bavê min hebîye, ne birê min hebîye, ne apê min hebîye wekî ser yekî ez min bigote we ne ne cê bilind de xwey xwedanê min hebûne. Xwey xwedanê min ew bîye çim min zanibîye û mala xwedê bîye. Nema jî ez erê û nema jî ez hemasa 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 nav tonusê de bûme. Hemasa hemasa ew bûme êdî hişyar bûme nişkê ve nişkê ve nişkê ve kêlek yekî neçe nişkê ve tiştek nebe ez gelekî gelek çetin jîme û dijîm. Aliyê profêse xwe de. Ew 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 şixul e, ew profesya ye. Wekî îzin tune kêl here. Îzin tune. Paş de nayê. Tiştekî paş de nayê. Tu nikarî teze dîwarekî din î teze çêkî. Ka eva eva tiştekî isa ne. Û çi rast rast isa jî aliyên mala xwe neferê xwe ve. Çi rast rast. Doktor Zîne Ey we me re got wextê dayikekî we xwedî kiriye xaxa jinek tene û de we daye xwendina bilind. Piranî em zanin zaf keçê me dayik bavê û dayika wana jî heye, bavê wana jî heye lê xwendina bilind nastînin. Ji bo wî dayika we pir qedr qîmet e wextê we gihîştandiye vê derecê, derece mezin. Ez niha dixwazim hinek hûn me re bêjin besa jinê Ermenistanê çawa ye? Rewşa wana niha çan e? Herkî sava xwendinê divê jî wekî mesele niha dêyê wan jî hene, bavê wan jî hene. Şikir mala Xwedê niha xwarin dayîn jî cî ye, xwekirin jî cî ye lê hindikî dixwînin. Rast jî hindikî dixwînin. Ew ê yekê Rast bêjim ez xwe xwe jî nikarim ew bikim. Bersiv bidin çima hindikî Erê çi re erê çi re çi re hindikî dixwînin. Lê çi çi sava forma wan xwekirina wan Ewa pêşketiye lê xwendina wan ne. Ewa pêşketiye. Gişk jî ez ê zar re tînin tu dinêrî gijî yêvrapêskî xwe kirîne. Lê rast bêjim rast bêjim vê dewrê de vê dewrê de çim çêm wekî dewra Sovyetê de vê dewrê de hê xwendî hê lap kêm bûne. Êdî ez fehm nakim ewa tê dest wira wekî niha pere zaf bûne jîna wana wî cûrey rind rind bîye û zû skava zarê xwe dizewicînin zû zarê xwe dine mêr hîn navin yan jî zar zar ewa xwe didine ser hebûna dê bavê. Mola xwe, mola xwe didine ser hebûna dê bavê xwe de dî yeke hebûn heye ew hebûna jî wan re ye dî xwendin çi re ne ez wisa jî dişimijdim çi rast e rast e ez wisa jî dişimijdim. Nexwazin xwe bidine Mesela çaxê me çaxê me çaxê Sovyetê min hinekî pêş da got min zaroktiyê de min mîna ew qîzkê hevalê xwe min jî diçû Pincar diçinî, danî û diya min dibir difirot. Erê dişuşt û difirot. Erê. Mendik bû wê Erê, erê dibir difirot. Yan ez bim alî alî me nan dipat, nan difirot. Lê niha hemû tişt şikir heye, lê zar jî hîn nabin. Ez duşemî ji dim wek sene ew zara me dî gelekî mola wan serûre wekî yek e. Yek e heye hemû tişt heye ya dî biva û hînbûn. Hînbûn hatiye ser plana duda. Êdî te jî nizan plana duda ye ya sisiya ye. Çi rast e rast e. Ez niha vê dewrê wekî aqas têne cem min de, miletê me tê cem min. Hile ez nizanim, hile min nebîstî wekî yek bêje mesela kurê min doxdiriyê hîn dibe. Kam qîza min ew ça manka variş hîn dibe, ders dersdar e. Erê. Û rast çi rast e rast e, çi rast e rast e. Wext ez timê cem miletê me isa payê payê xwe didim, zanî çi cûre ez dêm zanin neviyê min şîrin doxdiriyê hîn dive, êdî kursa çara ye. Çi ça merî paya bide xwe êdî û zanî çi isa jî dixwazî isa jî dixwazî wekî kê pêşberî te ye wekî xwe xwe jî sivê du sal bê min re bêje zanî çi qîza min jî doxdiriyê hîn dibe kurê min jî hîn dibe yan filan kesê min terzdariyê hîn dibe yan bêvan kesê min Ew xwendina bilind diçe. Lê girîngî danîn girîngî ne girîng e ji bo civaka me hînbûn. Nû ça tê kevşê ça tê kevşê ya qasî zaf guh nane ser. Doktor Zîn ew e me re got wextê piranî keçê me tên cem we makyajkirî ne, qakirî ne wek yê vira pêskî lê em zanin ewa çi heye ewa ça wek sûret e. Jinê me wek azad nînin çe hûn in azad ka hûn ça kar xebatê xwe mal ve rêva dibin. Piranî tenê qakirine cilê bede û mêkapa wan ne. Lê azad bûna wan na ne esa azad in ça tê kifşê. Ew îş çi tê? Tê eseyî ne azad in. Ne azad in wekî wekî nexwendine. Wekî dernakevin naçine xebatê. Aza azabûnê dî gerî pê çi bê kifşê? Gerî pê çi bê kifşê? Azabûn ew e wekî me meriv derkeve here here îşkolê here îşkolê dersê bide zara dersdariya xwe bike. Here ew ê zaroka ew Banka Partîs dibêjin, Banka Misûl dibêjin here û derê xebata xwe bike. Ez bêjim doxdire here doxdiriya xwe bike. Ez bêjim mîtsîstra ew hemşîre. Hemşîre. Ha hemşîre. Here xebata xwe bike. Ev azayî Derkeve, derkeve ji qalbê malê derkeve, here şixulê xwe bike. Ay ez niha dixwazim hûn me re bêjin cudakirina jinê xandî û yê nexandî. Çimkî hûn her tev herd kesa jî didin destînin. Cudakirina wan me çawa ye? Herkî rastiya dinyayê hûn dixwazin ez we re bêjim. Miletê me de yê xwendî Gelek hindik karim bêjim ser tilî xwe erê min dixwest disa bigota wekî ser tilî xwe karim bêjim û ser tilî xwe karim bêjim û nikarim bêjim wekî ewa wana çiqas e êdî firqiya wana firqiya wana çiqas e. Te firqiya wana tixmîna min firqiya wana Gudar kê gudariyê wê me bike, kê wê me bivîne. Isa jî hevalê min û isa jî hûn, hûn xwe xwe zav rind tê derdixin wekî firqî firqî kîjan e, firqî çi ye. Ew pê xeberan nayê gotinê, pê giliyan nayê gotinê. Ew firqî heye, ew firqî ew firqî heye. Qalibê meriya de ew firqî heye, esayî heye. Carekî va hûn mirov dibînin û tê derdixin mirov xandiye yan xandî nîne. Tê derdixin, tê derdixin, tê derdixin xwendiye yan nexwendiye lê ez karim bêjim zanî çan e ev înternêt ev Qerna 21ê erê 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 qurna 21ê isa ne isa ne wekî zafî Paşdabimayînê navînî, navînî, navînî. Divînî, dinêrî, xeber didî, dinêrî, dinêrî wekî ê pîceyî, ê pîceyî fehm dikin ji dermana jî, ji. Ja qatişt kî derê wekî wana re ew wê sfêra kî de kîjan wekî wana re ew êdî dinya wana êdî dinya wana yeke vî cûrey yan wî cûrey wana re ew nîne Sîryayê çi dikin yan Rasyayê çi dikin mesela min re gelekî ew e. Min re gelekî întîrîs întîrîs nî êdî ez xwe ez xwe xwe Çiqasî jî wekî şuxlê min heve hetanî şev dereng jî ez bijim ez kaxezê xwe doxdiriyê îstoriya dinîsim ew dikim ne wek senin pey saeta yekê re ez gerî dexim binêrim dinyayê de çi dive. Doktor Tîne, ay me we got besa me besa jin kir. Ez niha dixwazim bizanim jinê me yê Ermenîstanê malda giliyê wan de çiqas derbas dibe? Giliyê wan gelek derbas dibe. Erê. Em zanin piranî kar xebat û mal rêvebirin zilam dike. Li gilê jin çi kîjan derecê de ne? Mêr divek bixevte bîne hebûkê çêke, bixevte bîne hebûkê çêke lê mal de mal de gilê jin jinê hê derbas dibe. Derbas dibe. Derbas dibe. Jin jin kare bêje Dîzayna malê gerî çi cûre bê çêkirinê? Gerî tev kê xinamtiyê bikin? Tev kê cînartiyê bikin? Giliyê jinan niha gelek derbas dibe. Ez tê derdixim. Ez tê derdixim. Jin mêr tên ez bim jin mêr xwesî jin mêr xwesî xezûr tên û kifştkî kifştkî wekî gilî gotinê jinê jina derbas dibin. Derbas Û dibin. erê pir derbas dibin. Ez dikarim te jê tiştekî ha jî bêjim. Wekî mesele mala de çend saliyê de qîz gerî here mêr mêrke. Ay ez hinek neke dixwazim hûn behsa wê ya bikin. Wek hûn wek doktor zanin civaka me piranî 14 salî de zarokê xwe zarokê xwe yê qîzin dide mêr. Ez dixwazim bizanibim hûn binêrin pê çavê doktor îzin e wextê 14 salî de keçikê me mêr bikin û zehmetî wana paşê zarok xadî kirine herkê 14 salî mêr kirin hê 15 16 salî de xayî zarok bin paşê wê zarokî gerek xayî bikin zehmetî wana hinek berfireh me re şirove kin û wek doktor çi îzin tune. Karim bêjim wekî îzin tune. Rast bêjim divek divek ez zimanê min xeberê xeberê adekvat nevînim xeberê adekvat nemînim wekî ha gêxarvîstakan bêjim erê lê ha kurt Kurt dikarim bêjim û pê re jî pê jêsta. Çi pê xebera nikarim bêjim pê jêsta bêjim. Îzin tune zû mêrkin. Îzin tune zû bizewcin. Hema aliyê aliyê doxdiriyê ve. Hele ew organîzma hele ne ew heye binûçûn. Teze şîn dibe, teze mezin dibe. Binûçûn heye. Gerî gerî bax şîn ve bigihîje wedê wê bê berî xwe bide. Isa jî organîzm isa ne. Zara 13 salî, 14 salî, 15 salî hetanî 16 salî jî hele ne aliyê ew ê ve produksiyayê de wekî produksiyayê bidin wekî zar çêve. Hele ne negihîştiye, negihîştiye û timê, timê zarê wekî pê ew, pê kêmasiyê, pê kêmasiya wekî divin, pê kêmasiya divin. Ewana zarê ji neferê hetanî 16 salî yek jê pey 30 saliyê re, mesela pey 38 saliyê re. Nava doxdirê de, doxdirê de emrê produksiyayê heye, produktîvnî, produktîvnî ew heye. Emrê produkt, produksiyayê heye. Ew ê wê hene. Sînorê wê hene. Ji vira hetanî vira. Wekî û pêşiyê ye û peye zar kare bive pê kêmasiye. Zar kare dawnîk ve, kare awtîk ve û rewşa dibê gele karin kêmasiyê wan hebin. Ez xwe xwe ez xwe xwe wî alî me wekî pey 18 saliyê re. Pey 18 saliyê re. Lê ay zarokê me keçê me wextê min got 14 sal erê erê 16 sal tê de zarok. Erê ez bême bême wê pirsa te. Xwe xalayê zar in. 13 salî, 14 salî, 15 salî, 16 salî ewna li hê zar in. Li gerî wana xwe kin. Li gerî wana hîn kin, li gerî wana xwe kin. Hile 18, 19 salî teze koman daha xilas dikin gerî herin bixwînin. Bet hile 15, 16 salî hile zar in, hile gerî wana xwe kin. Ê ew zar ra wexta zarê tîne ew hastat nikare zarê xwe ke. Wexta têne cem min, têne cem ez ez zav rind kifş dikim. Wekî xwe xwe zarê xwe nake. Ema çend roja pêş de ji aliyê Elegezê zar ayne cem min, merivne zaf merivne baş in, min re jî nêzîk maleke nêzîk e. Berî va zarê wana qenc dikim, berî va doxdira wana malê me. Erê, ez dinêrim bûkê dinêrim çûçik, ziravik û ez dibêjim wekî dibêjime xwesî wekî xwe xwe xweyî nake tu vê zarê xwe kî. Tev bûkê hin jina tîkî hatiye, hin jina tiyê dinê hatiye, hin xwesî hatiye. Hin xwesî hatiye. Sê sê nefer ji wê malê tewê bûkê tewê zarê hatine. Êdî ewa Ewa fakt e. Ewa fakt e wekî ewa zara wî zarê xwe nake. Ewa neferê mal wan her di zara xwe dikin. Xetar e. Doktor Zînê hûnî de nêzîkê 40 salê ye wextê kar xebatê doktortiyê dikin. Dema orta 40 saliyê de wextê we kar kiriye tiştekî komîk wextê bîra we de her tim hê hebe û bîra we naçe heta vê demê. Ew çi bûye? Hinekî dramatîk yan dramatîk yan komîk me re bêjin. Wekî rast bêjim her roj her roj jî hem dramatîk heye. Hem komîk heye. Min hinekî pêş de min hinekî pêş de got ne min got me xeber dida min got ez eva 40 sal ay aha dijîm. Ay ha. Larvat, ay vî curey dijîm ew dramatîzm e. Emrê min gi drama ye, ew gi dramatîzm e. Nexweşî, nexweşî, nexweşî êdî drama ye. Ez royê 20 lape hindik, lape hindik ez royê 20, 25 nexweşa dinêrim. Ew êdî ew jê drama, êdî ew drama ye. Tak. Çi sava komîkê ve û nava rojê de belkî du du sê kes du sê cara jî tiştê komîkê rastî rast tên. Wekî lê issa wekî ez bêjim hema niha vê deqê ez karim bêjim ay filan tişt bêvan tişt Navnîş dê, navnîş nikarim bêjim. Navnîş nikarim bêjim. Lê esa karim bêjim. Esa spontan, spontan nikarim bêjim dê. Çi sava dramatîzmê ye, sava dramatîzmê ye, sava ew ye wede hebîye, wede hebîye. Karim bêjim nema Tişt teze hema safsêm teze nava mehekî du da pêş da. Mehekî du da pêş da ew ew kûra ber destê min dixebite ya aha Rûzanê Rûzanê got got mitirê ew zara miriye êdî paş da nayê. Lê min xwe xwe jî hew tirê lê Zara şeş mey bû. Zara şeş mey bû nav ewê de bû. Nav nava ricafê de bû. Nav sûd riga de bû. Nav ricafê nav sûd riga de. Min hew zanibû zar çi ye. Pê re pê re pê re pê re hin ketime vê navê wira ew derzî dikin ji vê nayê didin. Alîkî em hêwê dinê de, alîkî hêwê dinê de û pê re pê re ez. Him pê dev hê wê dimê de hin dil masaj dikim û û pê re jî pêçe xwe min ha biriye hetanî gewriyê zarê paş de daye hatiye pirî hindikî ew kiriye pirî hindikî rêtiye û min dil bihîstiye min hê re ez êdî dil dibim pê pê avta ew ê ştabok nûçinê karêtayê karêta ew ê min gihandiye min gihandiye têrê têliyê min gihandiye têrê têliyê mitirê nîvê emrê min çû. Mitirê nîvê emrê min çû. Rast rast hero hero dramatîzm heye. Çimkî ez dox dira nexweşxanê me, nexweşxanê me, adîliyê nî me. Nexweşxanê de adîliyê nî. Tên nexweşê xedar. Yê sivik yê sivik polîklînîkayê de rê datînin. Yê xedar tên. Lê xedar jî hene, xedarê xedara jî hene. Hero hero xedar hene. Lê xedarê xedara jî zaf kêm tune ne, dîsa zû zû hene. Nava mehê de, nava mehê de carekî duda barkî zarê se hene. Çend sal pêş de ew niha ew zara xort e, niha zarê wê zarê tîne cem min. Gundek ji re dibêjin Zorab Axtsk, Axtsk. Nevî nevî wî gundî bû. Anîne min nav dilê zarê de min nav dilê zarê de adrînalîn adrînalîn nav dilê zarê de derzî kiriye û zar ew Hişyar bûye, zar xwe ve hatiye û jîye. Jîye, jîye. Ew zara çiye sal de tiye jî hatiye. Îca niha zara wê zarê jî tînne cem min. Erê, niha zara wê zarê jî tînne cem min. De bêhesab, tiştê se bêhesab hene. Ez carna nav xeber de xwe, xeberdana xwe dibêjim Hayastanê barkî du mîlyon merî hene û ez carna dibêjim min mîlyon merî ew kiriye, lê çît kiriye, min xwe ew kiriye, qenc kiriye. But mîlyon merî nek ew mîlyon merî. Zarek, zarek nava salê de kare dehe derba bê. Zarek nava salê de dehe derba hat wekî 500 sa 500 zar zarek nava mehê de nava salê de dehe derba tê îdî ew dibe ay sa ew tê ew kirinê tê. Issa jî sava komîkê jî we got sava komîkê tiştê komîkê jî gelek in carna issa dikenî dikenî ez bêm mesela nexweşek heye têlê dixe têlê dixe hatike Te ew lê kirine momîk, supozîtor, te momîk lê kirine. Ewan momîka çi bi, çi cureyê bime xwarinê? Çi cureyê lê zarê bidime xwarinê? Tiştê komîk jî hene. Doktor Zînayê me behsa jine kir û behsa kar xebata jinê temamiya dinyayê de çi cî digire. Ez nadixwazim hûn bi ceva pirsekî min bidin, ew pirs ez hemû kêm bi beşdarê mêvanê bernama min dibe, kişka re didim. Kerqiriya Êzîdî ya tîva 2014 de wextê hat ser civaka me yê Êzîdî. Ey Nûran naka paşê wê gerqiriyê Êzîdiyê me parastina xwe ji û temamî jinê me parastina xwe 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 rêva dibin niha. Ji bo wê pirsê hûn ê me re çi bêjin? Ez karim bêjim wekî jinê miletê me berê berê de gotine şêr şêr e, çi jin e çi mêr e. Û berê de jî jinê miletê me mîna mêra Mil mil dane mil dane milê mêrê xwe, camêrê xwe hemû aliyê ve. Xebata malê bîye, xebata deştê bîye, xebata der bîye û isa jî isa jî ez hîvî dikim û wisa jî zanim. Ez xwe xwe timê jî min hêjka got wek ez carna dinêrim pê youtubê dinêrim wadê min çiqa hebe pê Pê têlê pê youtubê dinêrim û ez dinêrim wekî jinê miletê me çekê wan çekê wan stûda tev mêra tev mêra şer dikin û ez isa jî isa jî hîvî me û isa jî zanim wekî dû xawana Qewata wana. Qewata wana. Bêhesab e. Bêhesab e. Lê wexta meriv wexta meriv ser qewata xwe ewa xwe datîne hîviya xwe hîvî dike ser qewata xwe nek hîvî dike ser qewata filan kesê bêvan kesê û usa jî usa jî aliyê ewa de ye pêtûçûna de aliyê dewleta de ye aliyê dewleta de ye wexta tu qewata xwe didî ser xwe pişîk jî dibe şîr. Û zanî çend in hevalê min e delal. Ez zanî çi dixwazim bêjim. Hema se qurna de hatiye hemû mileta de jî hemû mileta de jî qurna de hatiye. Herkî milet hev digire hev digire digîje tiştekî. Hev nagire ez jî dixwazim bibim padişa tu jî dixwazî bibî padişa heval jî dixwaze bibe padişa. Padişa yek e. Padişa yek e. Sed merî nikarin bibine padişa. Wek sine werem sed merî bigihîjine hevdû, bigihîjine hevdû. Bira padişakî merî heve. Werem gi bigihîjine hevdû wekî karibin xweliyê xwe xwey kin. Çiqasî ez çiqasî ez polîtîkayê dûr im lê ez aqasî jî ça prosta fîlasofya prosta fîlasofya ez duşinmîş dibim wekî milet bû yek yek bû yek yekbûn nav milet de hebû erê wê esey bigihîjine tiştekî. Lê wekî her kesekî her kesekî alîkî ve çû, her kesekî xwest xwe xwe bive axa, beg, padişa nayê stendinê. Însanan gerî hev bigirin, gerî hev bigirin. Nava miletê başqe de jî, nava miletê file de jî, nava miletê ûrisa de jî îstoryayê nîşan daye. Xwendina min xwe xwe ya êrmeniyê ez pirrîndikî jî tev ûrisa ew divim zanim. Hetanî hev negirtine hema se jî pirrî pirrî bûne. Parçe parçe bûne. Erê. Yekîtî lazim. Erê, erê. Wekî sane wekî sane gerî çi dixwazim çi dixwazim milet re. Dixwazim Sûriyeyê ve Îraq Îrakê ve Îranê ve Turkiyeyê ve kî derê heve hev bigirin. Hev bigirin, alî hev du bikin. Nek ez bixwazim bibime padişah, tu jî bixwazî, ew jî bixwaze, ew jî bixwaze, isa nabe, isa nabe. Bira hev bigirin, alî hev bikin. Jin jî, mêr jî, li çi we pirsa we jina da, pirsa we jina da. Dîsa dibêjim, jinê, jinê me, jinê me qewat in û ez hîvî dikim, hîvî dikim wekî wê bigihîjine tiştekî. Wê bigihîjine tiştekî. Doktor Zîne em hê hatin dawiya bernama xwe em dixwazin xwesteka we ji bo civaka me, civaka me yê Ermenistanê û civaka miletê me yê temamiya dinê de. Çi dixwa çi çi dixwazim? Te ez gişka re jî ya yê Ermenistanê re jî yê der jî yê hemû dera jî xwestet miletê me miletê me pirî pirî biye niha. Gişka re jî gişka re jî dixwazim edlayî edlayî gişka re jî dixwazim sihet qewetê û çi dixwazim? Dixwazim wekî hev his kin. Hev bigirin, hev bibine xwey. Hev bibine xwey, hev bibine pişt. Sehet, qewat, hebûn, dayîn qencî dixwazim. Famdariyem. Spasiya xwe didim ji bo qebûlkirina we. Zaf zaf razî me sobetekê pir xweş derbas bû. Gelî temaşevanê me em hatin dawiya bernama xwe. Hêvîdar im wextê bernama me yê îro bê dilê we bû. Bimînin xêr û xweşiyê de.